Guhdarên ezîz, guhdariya bernamaya radyoyê Riya Teze ji rûpêlên edebiyatê bikin. Di wê beşê de em ê nasiya we bidin berhemên bijare ya klasîkên kurdî û herwiha efrandinên şaîr û nivîskarên dema me yê bi nav û deng. Fermo, em çend deqan li qûyê dinya hest û hizrên kûr, xeberên xweş û mûsîka bedev bibin. Vê carê em ê berhema nivîskar Tosinê Reşîd, Feqîr û Pirtûk raberî we bikin. Destpêka payîza sala 1892 dan bû. Hê rast nîveke îlona wê salê. Lê geliyê Lalişê hê jî bi xeml û xêza havînê nitirandîbû. Cî cîna belgên dara rengê xwe guhastibûn. Lê ev jî qeybî jî ji bo bedewiya gerdûnê hê belû bikin. Geliyê Lalişê benda şayê bû, benda ceşna cemayê, benda hatina heciyan bû û ji bo wê şayê xemla nehbûka wergirtibû. Ev jî yek ji mezintirîn daxwazên dilê her êzdîkê bû wekî dema ceşna cemayê Lalişa Nûranî ziyaret bike, ber nîşangeyên xas û bavçekên êzdiyan pante bide, bava kaniya spî xamûr bike wekî beratan bi xwe re bibe mal. Heft roj, heft şevan gelî Lalişê di vê cîhanê de dibû cîhaneke mayî, cîhaneke batinî. Û gelî Lalişê xwe ji bo ceşnê amade dikir. Lê ev gişk sê roj berê bû. Roma reşerûtik kengê hiştiye êzdî çavên xwe vekin, wekî niha bihêle. Kuştinê, talanan, wêrankirinê bi sed salan didomand. Lê niha ji bo Siltan Ebdulhemîdê xwînxwir ev jî êdî têrê nedikir. Êzdî bibûne kelemê çavên wî û wî niha tenê nemana êzdiyan dixwest. Împeratoriya Osmanî cara çendan li êzdiyan dihat xezevê. Cara çendan fermana serê êzdiyan re dikir. Kî xwest bibe misilman bira bibe, kî nexwest gerek bê kuştin. Lê seranser Împeratoriya Osmanî gerek êzdî nemînin. Heta peyva êzdî jî gerek ji rûbarê dinê bê hildan. Fermanê de isan jî nivîsar bû wekî êzdî berê misilman bûne û divê dîsan vegerin ser ola xwe kevn. Ev bû biryara Siltanê Împeratoriya Osmanî Ebdulhemîdê Dudiyan û wî pêkanîna wê biryarê spartibû fermandarê Mûsilê Omer Vehbî Paşa. Paşê Mûsilê berê gazî serokên Êzdiya kir birine dîwana xwe. Wî ji wan re fermana Siltan da xwendin û xwest wekî ji navê milyonek 100,000 Êzdiyên Împeratoriya Osmanî Siltan Ebdulhemîdê Dudiyan re name binivîsin ku ew dibin misilman. Lê Êzdiyan nexwest. Wan digot wekî ew çawan berê misilman bûne, wekî ola wan çend hezar sal berî îslamî hebûye. Paşê jî kal û bavên wan bi hezaran salan ber xwe dabûn, bi seda hezaran bibûn cangorî lê dîsa jî û Êzdiya nexwest dest ji ola xwe bikişînin. Ji rîspiyên Êzdiya yek hema li wir ber çavê gişkan bi lêdanê kuştin. Lê kuştinê jî çare nekir. Umer Vehbî Paşa benda berxwedana wan nîbû. Ev bi hêrs ji cihê xwe re bû bêyî ku berî xwe bide Êzdiyan ji nav diranan re got, De hûn ê bibînin. Ez ê yê son bînim serê we wekî heta kurê ku re bê gotin. Got û ji hundir derket. Wî hema rojê dû re artêşa paşê Mûsilê Fermandariya kurê xwe Asêm Bey şande ser Êzdiyên Şêxanê. Berî rêketinê ji eskeran re gotin, Wekî kuştin û talankirina Êzdiyan xêr e, derê bihiştê ber wan ve dike. Hemin çi wan talan kir para mezin ya wan e. Di tamarên eskeran de xwîna bapîrên wan, koçerên berîn Asya Navîn hişyar bibû. Wana niha tenê kuştin û talankirin dixwast. Nûrî Canegî ji bîna xwînî sevdeser bibin dixwastin her jîndarî bikujin her şînî wêran bikin. Gava kuştin û wêrankirina deverê qedandin wê carê hatin ser Lalişa Nûranî. Asêm bêyî pêşiya eskerê xwe dihat. Serê kalemêrekî bi rû û guliyên çîl qerqaş ser rima wî ve bû. Wî ev wek alekê bilind girtibû û pêşiya eskerê xwe dihat. Li sûka Marîfetê ev şespê peya bû serê kalemêr bi rimê ve da pişmêrekî xwe wekî bibe dayne ser dîwarekî bilind. Serê wî hinekî berda çend gava pêş ve çû, qey bê jî difikirî ka ji çi dest pê bike. Paşê sermilê xwe zivirî û emir kir. Vê derê kuçikekî mezin vêxin. A wan dorê hon bibirin bînin wî dorê Zergûzê nîşanî eskerên xwe kirin. Dorên Zergûzê ku bi belgên wan xerqe û kuling reng dikirin birîn û bi yêzingên wan li sûka Merîfetê kuçikekî mezin vêxistin. Seva agir baş pê bigire bizrê zeytûnê ku ji bo çirayên pîroz bû ji meriyeyê derxistin anîn û ser darên terde kirin. Gava agir pê xistin alavê bi carekê ve xwe avête êzingan û hilkişiya jor. Feqîr neqaş şûneke dûr ve rawestiyabû, çavên xwe nîv girtî bûn û hema nisa pite pita wî bû, wî di ber xwe de diroze digot. Çavên wî reş û mezin bûn, birûyên wî six, di bejnê de nîvçe bû, lê bi dest û pê ser hev de kutayî. Boqe similê palikî ku ti caran dest pê neketibû ber bêvla beranî bû. Porê wî dirêj ku bi çend guliya vergirtî bû ser namilê de dihat xwar. Dêmê wî ber tava hawînî qemilî bû. Ser dêmê wî alê rostê dexmeke kûr ji derba şûra hebû. Niha wî her du destê xwe kiribûn kulm û bi kêleka xwe ve guhaştibûn. Tenê car caran destê xwe yê rast nêzîkî devê xwe dikir û devzendekê xerqê bi lêvên xwe ve diguhaşt û diroze digot. Ew ji wê dinê hilatibû, wî zanibû ew ê bên û herin evdê ser reş in. Hê ka rastiya Xwedê ji bo wan diyar bibe. Ev xalifên Xwedê hê gelekî ji heqîqetê dûr in. Û wî diroze digot. Şemsê Êzdiyano, milkê mêrano. Benyadem di jiyana xwe de çi bê jî nake, lê tişt nabe, roja gişkan wê bê. Gişkê rojekê ber mîrê xwe bersîva kirinên xwe bidin, çi baş çi xirab. Ez vê kim ro hatiye erşan e, hilatiye manga giran e, nûr û nedera şê şims ji erşa daye masiyê binê beran e. Ev niha difikirî ka giyana Omer Wehbî Paşa wê ber çi lawrî de be. Ev ku giyana wî zalimî ber mirovan de nayê tu guman tunebû û serzarê wî diroze bû. Navê te mîr e, navê te mîr e, ezîzê min navê te mîr e, şêşimsê min navê te mîr e. Wî di bîra xwe de yek bi yek lawir bîr danîn û giyana Omer Wehbî Paşa hêjayê tu lawirekî nedît. Dilê wî seva lawiran diêşiya û Omer Wehbî Paşa kurê xwe şandibû ser êzdiyên Şêxanê. Kur ji bo wê zalimtir bû. Eskerên wî ketine gundên êzdiyan. Çi kuştin, çi wêran kirin, çi talan kirin. Niha jî xelq bi zor berav kirine ka wê çi tiştê nebînayî û nedîtî bînin serê wan. Asîm Bey kurê Omer Wehbî Paşa destê xwe yê çepê dabû pişt xwe, dor agir diçû dihat û emir dikir. Wî zû zû bi destê rastê similê xwe badidan. Dêmê wî teherekî şidiyayî bû, qey bê jî bûyarên ew niha bi pêk tîne, kirinên wî ji bo jiyana wî gişkî giring bûn. Asîm Bey zilimê bavê xwe dîtibû û niha nedixwest ji bavê xwe daxwe. Wî dixwest nav û dengê wî derkeve, wî dixwest nav û dengê wî seranser împeratoriyê belav bibe. Û li wê împeratoriya ser zilm û zorê, ser kuştin û wêrankirinê hatibû avakirin, te tenê bi zalimiya xwe karibû nav qazanc bikira. Niha jî wî emir kiribû, wekî gorên xasê êzdiyan bikolin, hestiyên wan derxin û bînin, ber çavên êzdiyan bavêjin nav agir bişewitînin. Niha jî dora miriyan bû. Feqîr neqaş diroze digot. Ya Rebî, xatira pîrê Memê Şivan, Gawanê Zerza, Pîra Fat, Xatûna Ferxa, Qere Şêx Mendê Ferxakî, xatira wan mêra û wan melekakî. Asîm Bey dûra qeybê jî ji çûyîn hatinê vestiya, hinekî ji kuçik dûr ket û cihekî rûnişt. Wî bi ser bilindî li agir dinihêrî. Roj bi dilê wî bû. Eskerên wî zêdeyî 400 êzdî kuştibûn. Agir berî malê wan dabûn. Bi fermana wî bestiyê gurvanê gişkan dirandibûn. Divêt tu nîşaneke êzdiyatî li rûbarê dinê nemîne. De bira bizanibin ku Asêm Bey çi mêr e. Peyroja îro re nav û dengê wî wê seranser împeratoriyê belav bibe, wê heta bigihîje Siltan Ebdulhemîd jî. Wê planên mayî jî avêtibûn. Wê niha gor û nîşangehên xasên êzdiyan gişkan ber çavên wan wêran bike, hest pestê xasên wan ber çavên wan bişewitîne. Paşê jî wê lalişên nûranî bike tekiya dewrêşên misilman. Vê baweriya dawî dilê wî gelekî şa dikir. Tu kesî berê wî ev yek nekiriye. Cara yekemîn Asêm Bê wê pîroztirin parêzgehê Êzdiya bike tekiya dewrêşên misilman. Êzdiyê mayî jî bi roj derda xwe bikujin. Wî qure qure ber xwe da got. Îcar bo wê çiqas şa bibe, gava wê plana wê bibê, wê bergişka gazîke bal xwe serê wî pêsîra xwe we biguhêşe û eniya wî paç bike. Ev bûyar wê seba bavê jî bibe serbilindî. Çawan jî hebe wê ji Siltan Ebdulhemîd re bêjin wekî Asêm Bey kurê Omer Wehbî Paşa ye. Wî ev daxwaza dilê xwe hêç tu kesî re negotibû û niha di bîra xwe de digot û xwe bi xwe re şa dibû. Ev di nav van mitalan de bû gava ofîsîrek nêzîkî wî bû. Ez benî, gava li gundekî me agir berî xweniya dida û em nêzîkî malê bûn, xortekî xurcek di dêst de bi lez ji mal derket, xwe bi carekî re avîta ser pişta hespê û xwest bireve. Lê tiving dest min dabû û min dest xwe da gulê berî hespê da. Hesp ket lê tiştek siyar nehat, wî xurc hilda û da pala fêza gund. Lê du siyaran da pey ev kuştin xurc jî anîn. Di xurcê de tenê ev pirtûk bû. Wî got û pêçeka dest xwe da dirêjî Asêm Bey kir. Feqîr Neqaş pêçek nas kir û wî zanibû wekî kurê wî êdî kuştiye. Kur heta bîn ber da hebûya wê pirtûk neda destê wan. Şêweyekî xwîdanoke sar ser re avît. Gelo ev bêbavê niha çi bike? Di cî de çila bibû, te xencer lê xista cilke xwîn jê nediçû. Asêm Bey pêçeke sor e ji qumaşê zêrbenî vekir, pirtûk ji nav derxist, carekê dida di destê xwe de wergerand, çend perên wê vekirin lê nihêrî. Paşê pirtûk dîsan girt û bêxem dirêjî ofîsêr kir, bavêje nava gir. Ofîsêr pirtûk ji destê Asêm Bey hilda û ber bi agir çû. Feqîr Neqaş bi carekê ve veciniqî, Na, tenê ne ev yek. Ev pirtûk bi destê Melek Şîxisin hatibû nivîsar. Kiryameta Xwedê bi Melek Şîxis re hebû. Ev xweyê qelemê bû û di vê pirtûkê de gotinên Xwedê bûn. 77 govek bavên Feqîr Neqaş ev pirtûk parastibûn ji avê, ji agir, ji fermanên mîran, paşan, şay û siltanan. Hê tu cara destê biyaniya vê pirtûka pîroz neketibû. Îcar çiqasan di rihîna vê pirtûkê de serê xwe dabûn û niha wê bavêjne nav agir, ew ne tiştê bûyînê bû û feqîr neqaş derkete pêşiya ofîsêr û zarî bû. Ez benî, ev gotina Xwedê ye nabe tu bavêjî nav agir gune ye û wî got û destê xwe dirêjî pirtûkê kir. Ofîsêr qamçikî zexm kişande dêmî wî. Wî destê xwe yê çepê da ber çavên xwe, destê rastê dîsan dirêjî pirtûkê kir. Wê carê eskerekî qundaxa tifingê heta wî hebû da hêta feqîr ya rastê. Feqîr neqaş hinekî şevişî, paşê nolî simila dirûtî jor da hate xwar. Pirtûk avîtine nava agir, feqîr neqaş ji cî ra bû, çiqa jî dilokumî lê xwe giyande kuçik, gav da nav agir û pirtûk dêst da derket. Pirtûka bi çerm rûkirî agir hê jî pê neketibû. Agir cîcîna kincê feqîr ketibû lê xema wî nîn bû. Wî pirtûk bi sîngê xwe ve guhaşt û xwest bireve. Lê du eskera xwe pê re giyand, girtin, anîn bal Asêm Bey bi zor bi zor ber wî dane ser çoka û bendê bûn ka qomenderê wan wê çi emir bike. Asêm Bey bi xwe nêzîk bû û bêyî tiştekî bêje peyîneke zexm da defa sîngê feqîr. Feqîr ket. Lê hê jî pirtûk bi sîngê xwe ve guhaştibû. Asêm Bey wê carê mîna dîna destên wî, milên wî, lingên wî, serê wî hate peyîna, pê re jî digot han ji te re, han ji te re. Lê feqîr neqaş hê jî pirtûk ji dest xwe bernedida. Eskera bi zor pirtûk ji destê wî derxistin û dane Asêm Bey. Asîm Bey vê carê bi xwe nêzîkî kuçik bû, beşereke qelp ji ser lêva êzdiyên berevkirî nihêrî, paşê teherekî bêxem û tewekelî pirtûk avête nav agir. Demeke pir kurt agir nihêrî, paşê pişta xwe dayê û çû cîkî dûr rûnişt. Feqîr Neqaş bi lez cê xwe rabû, pişta xwe girtî, ji êşê kûzbûyî, dîsan xwe avête nav agir û pirtûk derxist. Vê carê çend eskeran xwe giyandinê, dane ber qundaxên tifingan, kulm û peyînan, dîsan pirtûk ji destê wî derxistin û avêtine nav kara agir. Agir çiqas diçû gur dibû, fire dibû. Niha alavê êdî xwe davêt ber pere ezmanan. Feqîr Neqaş vê carê êdî hêdîka ji cê ketî rabû serê xwe bilind kir, dilê xwe de dua kir û hêdî hêdî ber koçikê agir diçû. Ew êdî lez nediket, wî zanibû êdî dereng namîne. Raste rast gav da nav kura agir pişta xwe rast kir, serê xwe bilind kir û rawestiya. Lê ber alavê taba xwe neanî, serê xwe hinekî mêl kir û milê xwe yê rastê da ber çavên xwe. Paşê bi teherekê xwe civande ser hev û di cî de qincelî. Zarîn kete nav êzdiya, ji nal xwe xist. Paşê ji nişkê ve hey li vir hey li wir qevalan dest bi qebla seremêrgê kir. Dengên mayî gişk bi carekê ve demirîn. Koma qevalan ew ber bi xweyê wî verê dikir. Deng çiqas çûn zêde bûn. Demek hat qeybê jî gelî Lalişê bi kubra qewlê tijî bû. Dengê wan bidine birînê Asîm bê kire qîrîn. Esker ketine nav xelkê ser wan de diqujiyan, tivingê xwe nav hevê de agir dikirin, qamçiya xelkê dixistin, lê kesên diketin jî dîsa qewl digotin. Asîm bê bi xwe nav xelkê ket. Mêr, jin, zar, kal û pîr nedinihêrî. Çep û rast xelkê dida ber qamçiya, lê demek hat qeybê jî westiya, emir kir hespê wî bînin. Hespê siyar bû û ajot. Lezekî pêş de ewrawî bû, evrên reş û giran rûyê rojê girtibûn. Lê ji nişkê we evr ji hev qelişîn û şems nedîr da. Tosinê Reşîd donzdeh Çileyê sala 2006 an. Gudarên hêja ve gudariya beşeke berdewmayê me ji rûpêlên edebiyatê kir. Vê carê me berhemeke nivîskar û karkerê malpera Riya Teze Tosinê Reşîd raberî we kir. Bername bi Horozturkî pêşkêşî we kir. Hetanî weşana nû bimînin di xweşî û silametiyê de. Gazê dike qêrên dikin kes dengê wan nabîse Birçî mane tazî mane serê çiya bê mecal mane Gazê dike qêrên dikin kes dengê wan nabîse Birçî mane tî mane serê çiya bê mecal mane Birindar e birindar e Şengalê birindar e Birindar e birindar e Kobanê birindar e Birindar e birindar e Şengalê birindar e. Beje çiyayê Sencarê, çend ewrên reş û tarî, Seredûn û derwêş digere, lê evîn tim ber xwe dide. Beje çiyayê Sencarê, çend ewrên reş û tarî, Seredûn û derwêş digere, lê evîn tim ber xwe dide. Birîndar e, birîndar e, Şengalê birîndar e, birîndar e, birîndar e, Kobanê birîndar e, birîndar e, birîndar e, Şengalê birîndar e, birîndar e, birîndar e, Rojava birîndar e. Şengal war şirane, keç xort rabû ser pêya, şer dikin ser axa pîroz, ala Kurd tim bilind dibe. Şengal war şirane, keç xort rabû.